Yekem car li ser astê Rojavayê Kurdistanê Yekem car li ser astê Rojavayê Kurdistanê şahciwanek li bajarê Qamişlo hate hilbijartin. Li bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê ahengek ji bo hilbijartina şahciwana Qamişlo hate lidarxistin. Di wê ahengê de ciwanên pêşbergerî beşdar bûn û tê de Edle Hesen ji aliyê Komîteya Çavdêriyê Biryardanê ve wekû Şahciwana Qamişlo hate destnîşankirin. Di nav beşdarbûyê pêşbergiriyê de keça bi navê Edle Hesen wekû şahciwanek lê bajarê Qamişlo hate hilbijartin û gelek diyarî ji gelek aliyan ve ji wê re hatin pêşkêşkirin. Hêlîn Osman, rêvebera Grûpa Ciwanên Rojava ya wekû li ser rûpela Facebookê tê naskirin Cemîlat Rojava, ji Arkê re ragihand ku ev salek û çar meh in ev grûp li ser rûpela civakî Facebook hatiye damezrandin û gelek alîkariyên darayî û kelûpel ji kesên ku pêwîstiya wan pê re heye pêşkêş kirin û gelek plan û projeyên din jî li pêşiya wan hene û ev çar care ye ku aheng ji aliyê wê grûpê ve têne lidarxistin. Lê ev cara yekê ye ku bi vî şêweyî tê lidarxistin û keça herî ciwan di nav wan de tê destnîşan kirin û şahciwana Qamişlo ji aliyê kesên beşdarbûyî û çavdêran û xudanê biryarê hate destnîşankirin û gelek keçên hilbijartî di wê ahengê de beşdar bûbûn û gelek pirs ji keçên ku hatîn hilbijartin hatin kirin û piştî wê Edle hat destnîşankirin. Berî demekî jî wekû amadekariyekî ji wê planê re hatibû kirin. Lê ew yek li ser astê rûpela civakî Facebookê û keça bi navê Bihar Ebdo tê de wekû Şahciwan hate destnîşankirin.